Birêz yanî David Brownstein balyozê Emrîkî hat yanî got yanî ez ê kar bikim ji bo ez van yanî danûstendina vegerînim. Me got baş e êm em amade ne danûstendin bes yanî divê hedek ji vê meseleyê re bê danîn. Bû wek îska zaroka hûn ê ji vir herin ji vê derê wê apoçî bên mekatibê me bişewtînin, malê me bişewtînin, xelkê me bigirin, malbatê pêşmerga bigirin. Yanî divê hedek ji vê meseleyê re bê danîn. Piştî mufawedat dî yanî wek divê dîtinekê di da di nav me û û balyozê Emrîkî di nav me û Mezlûm de ew û û kak Mezlûm bi hev dûr gihaştin wê balgenamê yanî jêr bê wesîqa temanat ew her şeş xalana xala yekemîn ew bû ino heta em vegerin ser tawla mufawedata divê ev bê kirin yanî wan teahud da û herdiya jî emze kiriye. Nisxa îngilîzî jî mewcûd û nisxa erebî jî mewcûd e. Emze kirine û divê heta ku em mufawedata vegerînin wek divê ew etrafa vegerîn ser tawla mufawedata em sozê didin. Yanî Emrîkî û Qesedê sozê didin û carek din ev binpêkirinana yanî wê bisekinînin û sozê didin û carek din dubare nabin. Sozê didin Ew beyana a ku yanî Heyet-i Daxiliyê derxist di hevdê meha 12 di 2019 ew beyan xalê wê çi bûn yanî ino Encumana Kurdî serbest e di karê xwe û neşatatê xwe û bê ge terxîsê ino wê Mezlûm Ebdê û balyozê Emrîkî wê kongrekî rojnamevanî çêkin û vê yanî balgê îlam bikin. Ê terefê din refid kir na ser yanî wek dibê ev balge giş refid kir yanî ev wesîqe giş refid kir û ji ber vîya wî ne balge elam bû ê me sefîrê Emrîkî ji me şand got ev nisxa îngilîzî ev nisxa erebî me got okê em muwafiqin ser vê wesîqê ge hûn elam bikin ji ji mîdya re û em cahiz in sibe em vegerin ser masa mufawedata. Mixabin xuya yê terefê din bi awan nekir û car dibin pêkirin çêbûn û car di wek dibê Ew çêbûn. Balge divê mutewefirê û di destê Emrîkana jî di û destê Qesedê jî di û gelek etrafê siyasî jî di ev wesîqe ketî nav wan û xalê wê zelal in yanî. Ku vana yanî Mezlûm Ebde û David Brownstein weqeandine. Piştî wê sefîrê got di dû David Brownstein re hat Matthew. Lîqaek tenê ji xwe di nav me û wî û Mezlûm di çêbû. Eyn me ev got, me got balga xwe yanî ev wesîqa xwe elam bikin û ê me em cahiz in. Mezlûm got wela ne darûrî ye. Canibê Emrîkî got ê me em dibînin tiştekî men'a elana wek dibê neşra vê wesîqê bike di xalê wê tune in, xalê wê zelal in û ê me em wek Wilayetî Mutehîd Emrîkî em multezim in bi van xalê gotin bi gotin ê got hundirê vê wesîqê de hatî. Mezlûm nikarîbû yanî me di teqdîra me de yanî belkî mezlûm dixwest yanî tebîî wê çaxayek em vegirî ser tiştekî ekî de dixwaze bike. Terefê din ê ku got mer mufawedata dike elesas mezlûm jî ji meselê tune teref muhayid elesas yanî elesas. Terefê din refid kir yanî ez bêm belkî PYD'yê PKK'yê refid kirin ino vegerin ser tawla mufewedat.